Bijin di aliyê siyasî de nerîna Kurdan ew gotara siyasî a Kurdî em bêjin li hember vê gotara kîndar ragihandin ji xwe çi rolayê hebû, çi rola partiyan hebû, çi rola siyasî di vê herêmê de hebû. Belê, mamoste Gulal yanî gelek beşên vê mijarê hene. Em ê ji destpêkê dibêjin ragihandin dema ku te got wek te kerem kir yanî ragihandin çawa dest pê kirê di 14 salên di demeke kurd de yanî wek em bêjin mînak di 14 salan de şerek hebû li Sûriyê, kuştin rojane hebû. Li herêmên me jî erê şer bû, erê ew jî yanî di cengekî pir mezin de derbas bûn, bi hezaran şehîd hatin dayîn, bi hezaran jî birîndar û ew koçberî çêbûn, herêmên me hatin dagîrkirin. Lê li beramberî wê jî kar û xebatek jî hat kirin. Em wê jî ji bîra nekin. Çi di warê civakî de, çi di warê siyasî de, çi di warê di hemû beşên jiyana rojane de yanî pêşketin, pêşveçûn çêbû. Yek ji wana jî asta ragihandinê bû. Me behs kir di mijara çûyî de. Di warê siyasî de yanî te got berî em bêjin ewa Sûriye yanî şerê ku li Sûriyê dest pê kir 2011 de em bêjin ji destpêkê de ez karim bibêjim ji 1957 de dema ku yekem partî Kurdî li Sûriyê hate damezrandin ji xwe ji wê çaxê heta roja îro partiyên Kurdî kar û xebateke bêhempa di siyasetê dikirin ta roja îro. Yanî di wê çaxê de çek û sîlah û ew tune bû li Kurdistana Sûriyê li vê derê ku ku şerê rejîmekê pê bibe ango ji bo mafekî û doza mafekî tenê bi kaxeza siyasî kar dibû. Li beramberî wê jî belavok û ew ên partiya hebûn di riyekî yanî bi çawa bi dizî ew ew bela dikirin digihandin xelkê xwe miletê xwe di asteke pir nizm de bû. Sosyal medya tune bû yanî ragihandin tune bû televîzyon tune bû tişt tune bû yanî. Lê niha em ew mijar cuda ye îro îro li Rojavayê Kurdistanê astekî gelekî mezin e. Li seranserî herêmê me bi giştî em bibêjin wek gotara siyasî te got yanî çawa têkildar in bi hev re ragihandin û siyaset bêguman ji hev nayê cudakirin lê ew yanî bersiva a ku divê ku bête dayîn ji aliyê aliyên siyasî ve jî û ji ragihandinê jî beramberî wê gotara kîndar ya ku li dijî herêmên me.